Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Jîhana. Mijara xeleka bernameya me îro dê li ser deşta Aşîta, dîrok û coğrafî û heyîna Kurdan. Nivîskar û lêkolîner Elî Şimdîn bersivdayîna li ser wan nerîn û gotarên şofînîzm ê ku di serdema nûjen de dayîne dide. Wek mînak aniye deşta Aşîte. Ji xwe pirtûk ev xelek bi taybet li ser navaroka vê pirtûkê mê biaxivin. Deşta Aşîte. De li ser gelek xalan em ê bi mêvanê xwe re gengeşe bikin, hemî jî di çarçoveya heyîna Kurdan ku berî sala 1926 an wek Ew şofînîzmên ku dibêjin bêheyîna Kurdan li Rojavayê Kurdistanê piştî hirreftin û şikestina şoreşa Şêx Seîdê Pîran e. Ji ber wisa jî em ê ji bo danasîna navaroka vê pirtûkê û van xalên giring em ê bi vanê xwe re giringeşe bikin ji xwe Mamoste Elî em gelekî dilxweş in beşdariya te di vê xeleka taybet de û ji xwe em dixwazin ji temaşevanan re bêjin ku em ê di xeleka li ser vê pirtûkê çêkin wek du beş, beşek jê bi taybet li ser dîrok û cografiya deşta Aşîte ku dîrokî ji alî dîrokî ve jê re dihat gotin Sinceqa Deşta Xelef Axa û beşê duyem li ser Hoz û Êla Mihelmiya ku gelek dibêjin Mihelmî Ereb in ne Kurd in. Ji ber wisa jî em ê herin cih mêvanê xwe ji bo min ser biaxivin. Gelek spas. Mamoste Elî Herêma Aşîta. Çima em destpêkê de em ê ji aliyê herêma Aşîta, di aliyê coğrafî de, di aliyê dîrokî de, ana em ji hêla Aşîta na em dizanî çawa ye. Ji bo temaşevana hêla Aşîta, herêma ji aliyê coğrafî ji aliyê dîrokî ve. Gelek spas bo televizyona we. Gelek spas bo te jî ku te ev derfet da me em ser vê babetî biaxivin. Ev babet jî bi rastî li ser navçeyekê rast e bi navçeya Aşîta tê navkirin. Bes ew xwe wek nemûne li ser hebûna Kurd li Sûriyeyê bi giştî. Yani navçeya Aşîta wek em dizanin ama ji pira nava Qamişlo heta bigihê pira Tirbespiyê bi Yanî ji xerb ji erê û bi kûrayî jî kî ji sînorê li gel Tirkiye heta digihê sînorê nahiya Tilhemîs. Girek heye navê na Qeresî heta wê dê ew kûraya wilo bi dirêjaya ji Terbespiye heta Qamişlo. Ew navçe nav lê hatiye kirin Gelek nav xuya hatine kirin û yek ji wana meselen Sinceqa Xelef Axa û Talî bûye navça Aşîta ji wilo tê navkirin. Navçak yanî belkî biçûk bê bi qewera xwe û a coğrafî û mesaheta xwe coğrafî bes yanî bi rastî piştî ku ev lêkolîn me çêkir diyar bû ez bi xwe Yanî matma îmam bi rastî navça gelekî zengîn e di warê eserî ve. Warê rast biçûk e lê di aliyê xwe yê zengîniya dîrokî. Yanî meselen di warê asewarî de wek dibêjin yanî ciyê asarayî gelekî giring lê hene yek ji wa lêlên e, yek ji wa tilşiîr e, yek ji wa Xirabilebid di vê taliyê yanî tirbek tê de dîtin tirbek bi rastî balkêş bû. Bacilan û yanî tarîxa wî û çîka wî divegerê diza çend sed salî. Yanî di warê dînî de, olî de yanî bi rastî di tekiyê gelekî giring di Şerq el Ewsat de ne tenê di Sûriye de heta ser astê Şerq el Ewsat Rojhilata Navîn di tekiyê dînî giring di vê navçeyê de ne belkî. Ev tekî jî berî sala 1926 an çêbûne. Belê a bi taybet Yani ê mesela mamoste tu di zanyarê xwe dibêjî tenê ji bo redkirina li ser heyîna Kurdan ku şovenîzm dibêjin di sala 1926 de Kurd hatine. Lê dema tu va tiştan dibêjî tu dîrokê wan jî pê re dibêjî. Ez tarîfê bi navçe Aşîta dikim û em ê bên vê ji yanî babe yanî hokar û sebebê danîna vî babetî çima. Yanî di warê. Wek me got olî de di tekiye gelekî giring di Rojhilata Navîn de di wê navçeyê de ne. Yanî nabêna tekiya Xizna û nabêna tekiya Hilwa belkî 4-5 kîlometr nînin di yek navçeyê de. Di warê tenwîrî ê zanistî de yanî Tilşiîr nav û dengekî gelekî bilind standibû di berî wê eyn berî wê dîrokê de jî di girê meselen yanî gelek ciyê Terbespiyê wek bajar vê taliyê hat avakirin di hat girêdan bi mewdûê şerê bi Frensa re û Mizakire û kuştina Rogan û ewana bi di warê karê siyasî ê niştimanî û wetenî de ji bo serxwebûna Sûriya yanî Beyandûr rolek gelekî giring û mezin di vî warî de lîst. Yanî ev navçe bi rastî navçeya gelekî giring e. Çima ev babet bêje me hilbijartiye yanî bi rastî Yanî ji roja ku Sykes-Pîko çêbû û ew navçeyê kurdî bûne ser bi dewleta Sûriyeyê nû ve, belkî di wê me qonaxa Frensiya de hinekî kurd wilo aramî û îstiqrar dîtin û ketin dezgehê dewletê de û di warê rewşenbîrî de, di warê îdarî de, di warê heta ê rojnamevanî de kovarek û rojname kovarek Bi rehmet bê Celadet wana derxistin bi fermî û heta tarî bes piştî ku Frensa derket û hêdî hêdî Be'es hate meydanê fikrê şofînî tesîs kir li Sûriya û û şêst û siya de jî kî desthilat girt û heta vê taliyê heta ku ruxa û berî sal û hinekî. Yanî bi rastî ew merhele gelek projeyê şofînî, gelek siyasetê. Bere mamosta em ê em ê li wer ser wana. Aniha em dixwazin wisa hinekî ji bo temaşevan bikevin wî sûret di alî dîrokî de di alî jeografî de got. Wek em bêjin pêkan ew mukewînatê ê eşairî hoz û êlên di deşta Aşîta de. Ên ê ku berî sala 1926 berî ku Rojavayê Kurdistanê bê bi dewleta Sûrî ve. Belê ez ruxseta te hebê ez vê fikrê bigihînim talî bi kurtî. Yanî mebesta min çi ye piştî behs hat meydanê dest pê kir îş kir li ser nehiştina hebûna kurdî. Erê îş kir ser û belkî ew karê wê nake ji bo nehiştina Hebûna kurdî giha lûtke, giha zerwê doxtê Mihemed Telib Hilal de ew kurasa ku derxist. Ew kurasa bi rastî yanî diplomasiyetê nebû 12 xal danîne kurd nezan bike û birçî bike û tehcîr bike û eşkere bû yanî te ew proje biribane lahayê te gilî kiriba wek cînosayîd dihat hîsabê ser desthilata wê çaxê. Kêşe çi ye? Di vê dema talî de hin Dezgehê ê rewşenbîrî û hin ê ku xwe bi nav dikin rewşenbîr û lêkolînerê ereb ê ku bi wî mêjiyê Mihemed Teleb Hilal hatin li ser Kurd rawestan wek Mihemed Cemal Barût û xeyrî wînakê hatin bi şêweyekî zanetir ji ê Mihemed Teleb Hilal. Yanî wek jehr kirin nav hingiv de û li ser nebûna Kurd îş kirin. Hinek kitêb derxistin bi rastî nav raya amî erebî de hinek bandora wê belkî çêbû. Yanî ino Kurd ew Cemal Barût kitêbek çêkirê ser Cezîra Sûrî zêdeyê hezar laperiya naveroka wê her dixwazê bêje Kurd muhacir in û koçber in ji Tirkiye hatine vê dê piştî şoreşa Şêx Seîd. Haco hatiye vê dê û Kurd bi xwe re anîne û hemû di vir de çêbûne. Yani bêjin dîroka hebûna Kurdan ji hatina girêdane bi wê ve. Yani mebesta wî ne dîroka Kurd şanî xelkê dê bi qeder in û bêje ev nakê tar in û di hatine di vê dê nêzîk hatine û dixwazin Îsraîla duwem çêkin û ti çare jî kî nabîn ille weke seretanê bibirin. Bi rastî evê yanî karekî gelekî berfereh kirin ew merkezek Ezmî Bişara hebû yanî roleke gelekî xerab di vî warî de lîst. Ê min jî wek yanî kurdekî û. Hinekî mijûle bi warê seqafî hinkî nav karê siyasî de bû. Yanî me hest kir ku metirsî gelekî gewre li ser hebûna Kurd Sûrî de heye û divê Kurd û tevgera siyasî Kurdî a rewşenbîrî karekî bike û ew dezgehê ku vî karî bikin mixabin heta niha amade nebûn. Ê min ji alî xwe de tiştê min karîbû ez bikim, min karîbû li şûna ez ser hebûna Kurd li hemû Sûrî û ew zêdeyî karîbûnan bû, zêdeyî taqetan bû. Ez hatim ew navça ku ez tê de bûm û ez mezin bûm û ez wek mutela bûm li ser hinek tefasîl û wirdekariyê wê nake. Min hewl da ku ez vê navçeyê bidim nîş wek nimûne pêşkêş bikim ku berî wê tarîxa ku danîne şoreşa Şêx Seîd wexta rixaye û dibêjin Haco hatiye û Kurd pêr hatine. Em kar kir ku ev kitêb welama wê bê û berî wê Kurd hebûn ne piştre ye. Rast e hinek pişt wê re hatin nayê veşartin. Rast. Bes nisbeke gelekî hindik bû, rêje gelekî hindik bû. Kurd ê resen berî sedê sala ji 1925 wir de tê de hebûn. Yanî wek nimûne em aniye ena yek gir heye bavê min tê de ye muwalidê 32 ye. Kalkê min tê de ye muwalidê 1930 ye. Bapîrê min tê de ye muwalîdê 1800 û nizanim çilî pêncî ye. Ev ê berî jî hene ez tirba wan nizanim. Yanî ew ser wek nimûne ser astê kesayetiyekê. Vê cib rastî yanî erkekî gelekî mezin e divê rûniştinê de yanî bi rastî dîse bangewazîkê dikim ji ber ew êrîşa li ser hebûna Kurd her berdewam e. Û ême jî kî yanî wek pêwist me kar nekiriye ji bo em pêşiya wê şepolê li pêşiya wî teyarî bisekinin ê ku Kurd nahêlin. Bi kêmanî di warê rewşenbîrî de em pêşiyê bisekinin em karibin bêjin Kurd resen in û ne dohatine vê dê. Belê ji xwe temaşevanên Televîzyona Rojava em dixwazin wisa rûnekê li ser jiyana mamoste bi şêwazekî kurt gelekî jî Mamoste Elî Şemdîn ji xwe ji gundê Xirbidî be. Gundê Xirbidî ji wan gundê Deşta Ejîta ye. Ew wî got jî ku di nava wê cografiyê de jiyaye ji ber wisa jî bêhtir weke erkekî netewperwerî hem jî ji aliyê rewşenbîrtî ve jî û heyîna wî li herêmê. Ji xwe mamoste Elî derdora 25 pirtûkê wîn hene ji wan pirtûka ji xwe mamoste ji 2002 ve ez dibêjim Endamê Sendîqa Rojnamevanên Kurdistanê. 2007. 2007 belê û derdora 25 pirtûkî hene ji wan jî ew Mîrşahiya Ebdella Xan el Bedlîsî roniyek li ser tevgera Kurdî li Sûriyê, şoreşa Seîdê Pîran, ragihandin û raya giştî ya Kurdî bere ev ceng birawiste li gel mamoste Ebdulhemîd Derwîş te çêkiriye pirtûk. Paşê li ser ew kevana şiî diaxivê Rojhilata Navîn pirtûkeke te ji wisa jî heye. Tercüme ye, wergerandin e. Wergerandin e ji soranî te wergerandin erebî. Tevgera Kurdî li Sûriyê û diyardeya ew parçekirin û derzbûna di nava tevgera Kurdî de ji erebî kiriye kurdî mamoste. Na, telîf û tercemeyê jî. Telîfê jî û kiriye kurmancî jî. Belê. Berê te weke Bi erebî min çêkiriye û. Pêvajoya Ebdurehman Dibêhî. Mamoste ev Abdurrahman dibêhî bi rastî ke bala min kişandî ev çi kes heye te wisa rûnek mamoste? Dola heq e derfetek hebê di deqa heme ez ser biaxivim. Yanî Abdurrahman Zebîhî ji Mehabad e. Yekem kes ê ku yekem rêxistina siyasî damezrandiye dîroka Kurd de. Temamî 1942 de JKF tesîs kiriye li Mehabad û Qadî Mihemed bi rehmet bê wexta Îndîmamî bûye piştî çar sala ji tesîsê, sê sala ji tesîsê îndîmamî vê rêxistinê bûye qesem qesemê endamîtiyê ji Ebdurehman Zebîhî re xwendiye. Û heta dawî piştî ku tê girtin û kongrê JKF çê dibê dikin Hizba Demokratî Kurdistanî Îran û Partî Demokratî Kurdistanî ji wê ye belê û Cumhuriya Kurdistan a li Mehabad ragihandin û Ji nû ew ji hepsê berdan Ebdurehman Zebîhî hat bû endam û di wê de wexta ku şoreş ew cumhuriye ruxa hate Kurdistana Başûr hate Bexdê û li wir jî mulahiq bû di 55 de ew û. Hejar Mukiryanî ê şair hatine derbasî Sûriya bûne, Rojava bûne, hatine Terbespiyê û Hejar li Terbespiyê maye û ew çûye Şamê. Li wir di 56 de wexta nû destpêka kar kirin di damezrandina yekem partiya Kurdî Sûrî rehmet bê Osman Sebrî û Ebdulhemîd Derwîş û Hemza Nwêran ew li pişt wa bû. Yanî gelek care mamoste Hemîd Digot heta nivîsî jî pêşiya pêşgotina wê kitêbê mamoste Hemîd ji min nivîsî. Tê de dibêje mamostê min bû. Yanî mêrik gelekî bi neh zimana zanîbû û ferhengek zimanê kurdî çêkir. Yanî her tîpeke kurdî weke elêf muceledek jêr çêkir. Her tîpek muceledek. Yanî gelek karê wî seqafî hebûn, ê siyasî hebû. Destê wî dirêj bû di piştgîriya muesisa de ê damezrênera ku ev partî damezrand. Heta car Saz Hemîd digot yanî di qonaxa pêşî de sekretêrê me nebû, em sê bûn, dû re em bûn deh. Hê me bi rehmet bê Nureddîn destnîşan nekiribû teqrîben ew wî birêve dibir. Yanî wek şûna sekretêr bû. Gelek dewra wî dirêj giring bû. Yanî ev çêkirina radya a Qahîra rast e fikra a Mam Celal bû û ew yî terh kir ser Misirê bes ê ku li ser îş kir û çû Qahîra û hat ev Evdirehman Zebîhî bû. Elmuhim vedigerê dîsa piştî ku Ebdulkerîm Qasim tê vedigerê Bexdê û ji wê dê Be'es a Seddam ew îxtîtaf kir û heta niha nediyar e. Ev kurtî yanî. Mebesta min dora wî di tevgera siyasî kurdî Sûrî de gelekî besma wî nediyar e. Gelekî kesayetiyek bi rastî gelekî bi wek dibê bi lîmet yanî bi îmkanat bû. Belê mamosta em hêvîne ku di rojê pêş de derfet çê bê wisa. Hevêje kitêbek min ser çê kir ser vê dewra wî vê rola wî min kitêbek hazir kir. Em hêvîne di rojê pêş de ku em wê pirtûkê bi xwe re birin careke em xelekek bi taybet li ser çê bikin. Ji xwe gelek pirtûkê mamosta hene Ebdulhemîd Derwîş Elqabid ala cemra cemra mîne nar pirtûk bi zimanê erebî ye. Ser mamosta Ebdulhemîd Derwîş ve çêkiriye. Yanî eger pêwist bê ez karim wilo kurtî ev enwana wê çi hatiye yanî yanî heye di misilmaniyê dibê elqabid ala dînî heye kelqabid ala cemrin min nar yanî rojek wê bê elqabid ala dînî kelqabid ala cemrin min nar yanî wê qaçax bê heta dereca ê ku dîndar bê wek agirek destî wî de wê veşêrê. Yanî bi rastî dewra vî camêrî di tevgera siyasî kurdî sûrî de ew dewr di çilrojiya wî de min danî di munaseba çilrojiya wî de min hazir kir. Yanî û şexsiyak bû ma pabend bi pirsa kurdî li Sûriya û bi baweriyê xwe ve Wek çawa ê dîndar dînê xwe diparast ew jî pirsa xwe parast wek ku perengek agir bixê destê xwe de û do cihê şofîniyetê de berdewam bû. Yanî bi vê hatiye. Belê. Ew pirtûka dî heye mamoste Daniye Ewropî ye fî bîladil Kurd. Ev terceme Ewropî li welatê Kurda. Kurda. Terceme çi wisa ti jî. Terceme ye ev muzekeratê Nisrîn Qasimlo jina bi rehmet bê. Ebdurehman Qasimlo ye. Muzekeratê xwe bi soranî teban bi frensî daniye û tercumane heta giha soranî min jî soranî kir erebî. Ew dar zeman mamoste Sîrac wana çap kirin û bela kirin. Bi rastî muzekeratnî giring in heq e merov bixwînê. Belê. Û kelihin hene ku wan keliha durşmên gel ew herifandiye qîla wesatataha hutafat el cebahîr. Ev unwana meqalekê ye qîla'un esqetetha hutafat cemahîr yanî mecmûa meqalatê min ji not û siya heta ana kom kirine ev unwana meqalekê ji wa bû min kir unwan mecmûet meqalat gelek in yanî bi rastî dewra 700 sefhe ye. Belê mamosta ev kurdî hinekî me behsa berhemê mamosta Elî. Tevgera kurdî û bi diyarda parçebûnê ragihandin û rayê am kurdî sûrî yanî gelek kitêbê dî hene ew jî. Em bi hêvî ne di rojê pêş de carekê ti hatê vê dê va berhem bîn û ser va biaxivin. Mamosta Elî wek te ji bi xwe ji deşta Aşîta deşta ew bêjin Sincaqa Xelefa. Dikarî wisa wilo hinekî ji me re biaxivê yanî em bibêjin. Li ser pêkan ew mukewînat mukewînat li eşairiyê di herêmê de û bi îtîbar tî jî di herêmê de yî em dikarin bêjin wilo eşair ê ê sereke di herêmê de û dîroka wa dikaribe bibêjê. Yanî pêşî zehmetiyê vê kitêbê merov behs bike ino yanî bi rastî ne ne hesanî bû ku merov karekî wilo bike. Yekem ez ne di warê tarîx û ne muerrix im û ne yanî bêhtir canibê siyasî A ku ev mentiq ev rojava di ber êrîşa tinebûnê de ye. Ez çilo karibim karekî bikim wek kevirekî li vê avayiyê zêde bikim ino Kurd resen in. Ev ji bo wê di wê çarçewê de yanî gelek eşîr li vê navçeyê hene. Hebûn û hene jî. Ê berî şoreşa Şêx Seîd jî. Bi dehan e. Yanî bes min hinekî tirkî ser beşekî tenê ji wa kiriye ew ê ku coğrafiya wê erda wê li ser milkiya wa ye. Yanî yanî ez ne bi îxtîsasê min ez werim ka erdê wî çiqas e û çend gundê wî ne bi qeder eno ez dixwazim bêjim ev ê vî însanî û ev însan jî ji kengî ve li vir e. Û kurd e yan ereb e. Yanî bi rastî 4-5 eşîrê gelekî giring hene ê ku gund girtine ji wana meselen me aniye Dorika, Hecî Silêmana, Kasika, Mihelmî yanî çend eşîrê dî jî hene ê ku gund ser navê wa hene. Yanî ew ê ku berî 1925 tê de ava kirine. Û tê de mane û berevanî di ber de kirine û yanî mero dirya ware fêm dike ku Kurd ji kengî ve li vê dê ne. Ew gund heme milkiya wan ake û ew senet temlîkê wa hene ê got zemanê Osmaniya ve ser navê wan e. Di pirtûkê de belge kirine mamosta. A anîne û tarîxê wa û tiştê wa ê got ketine destê min de. Yanî belkî hinek min ji bîr kiribin ez lêbûrdinê dixwazim belkî hinek rexne li min bûn jî kî diwarê meselen anha Kêl Hesenakî Qere Hesenî yanî bi rastî gundekî kevn e nedihat bîra min ti wesaîq dest min de nebûn. Qere Hesenî dûrî herêma Şîta yan? Na na di nav de ye. Ji navê na Qamişlo çi û ew ji wa gundê ku bi rastî gelek muanat jî dîtine li ser hidûd bû. Yanî Him muana siyaseta şofînî jî dikirin û him jî muana ser hidûd bû êrîşê hidûd û ew şerê ku dibû timam yanî ew jî tir zîwan e êdî tir êdî tir yanî gelek gund hebûn bi rastî dewra wan nakê di hebûna Kurd de di vê navçeyê de gelekî berçav e û ez gelekî ser wa gunda sekinî me ser Ewa sene temlîka sekinî me ser yanî ez teheddî divê vegerê çi qasî temlîka wan ji va erda Wellahî di 1800 û vir de ye. Sene temlîka sene temlîkê dest wa de. Yanî berê xelk feqîr bû belkî sene temlîk nedîtibûn ya dîtibûn jî kî kî ji wê çaxê hilênê heta ana. Vê taliyê wek piştî Esasen ew ew 1800 û vir de sene temlîk peyda dibin. Ew esasen bixwe ew mecalet el-ahkam el-adliye Osmaniye ew bixwe ji 1800 yekî bû. Bes mesela tewsîqa eqarata wan zanê tewsîqek wesaiq ne dî hene ji xeyn sen temlîka yanî rehala ê got vir re misteşriqê got vir derbas bûne ê got vedigerin 300 salî wir de jî ewa jî hatine behsa digirê kirine behsa Çelexe kirine, behsa şûnê dîtirê kirine, ew jî kî hemû wesaiq in. Yanî ên û Kurd di vê dê de hebûn. Yanî bi rastî ev gelek malûmat me kom kirin û mesderê wê jî wek me got ev nivîsandinê Rihala û ê Misteşriqîn hebûn. Hinek dîkomentê li cem xelkê bûn ê ku ber destê me ketin me anîn. Hinek kesê ku hîn sax bûn bi temen bûn. Hinek tişt dihatin bîra wa me kom kirin û bi rastî ew Bernamicê ê vedeng bû çi bû ê ku mamoste Şelan û mamoste Bisam wana e'dad dikirin ew jî bi rastî. Spasiyek taybet bo wa yanî karek alîkarî te hatî kirin. Karekî besît bû ne karekî besît kirin bes bû wek mercekî. Ez lê vegeriyam hinek tişt diriya ware jî kî. Te dî çûn gunda û jiyana xelkê û tiştê wana cana vê hemdî xwe behsa dîrokê jî dikirin ew min jê qezanc kir. Yanî bi rastî karekî zehmet bû. Mesadir kêm bûn bes giring bû. Eşîra eşîra herî kevnar di herêmê de kişa eşîr bû û tarîxayê kengî bû? Wellahî eşîra a yanî eşîrê kevin. Yanî nizan yanî ne mentiqa bi eşîrekê tenê ava nebûye. Gelek yanî belkî eşîrek li vê navçeyê mewcûd e êdî tirê li navçeya dî mewcûd bû. Belkî bi hev re hatin belkî kevin bin heta dereca ku mero Nizanibê ji kengî ve hatine. Pirtûkê de bi xwe te hijmartiye, te gotiye mesela Mela Ehmed ev çend erd çend ev gund gund te hijmartine ev gundê hat bin destê wa de bûn zû de. Te tiştê wilo hijmartin. Rast e yanî çend gundê wa zanê ev weke tewsîq. Mamosta Ebdilkerîm heye ji Bilêc bavê Omîd Ebdilkerîmê Silêmanî Nayif. Yani yek ji mesadirê ku in ev kitêb vir îtîmad wa kir hin kes hin kesayetî min neqandin ê ku agadarê vî wed'î ne. Min xwest ew jî nerîna xwe di vî babetî de bidin. Ewî nivîskî ji mir şiyand. Ew jî di kitêbê de min bela kir. Yani dibêjê ewro nûberê digotin digo kasika wek eşîr rewaga Mentiqa aşîtan e, rewag. Rewag kon hebû ev çît danîn û çît kirin ji bo parastinê ji bo hîmayetê. Yanî bi rastî ew tabîr gelekî deqîq bû. Yani ji ber ana tu bala xwe bidiyê gundê wanakê di li ser hedê fasile di navbêna navça Ereba û navça Kurda de. Yanî berê Xirab el dest pê dike ne? Xirab el Ebda Erzana ye tê Bilêce ewanak yanî Di hedê fasil de bûn û mana wa simûda wa di wir de yanî dewrek gelekî muhim lîst hebûna Kurd îro di vê navçeyê de. Yanî ew eşair ne eşîrek tenê bû, eşair bûn û ê me yanî wek ez destpêkê jî min got min ne bi çavê muerrix ev babet biriye ji bo ez vegerim ka cizûrê wa ku ê min ji min giring bû ez yekî isbat bikim berî 25 bi rojekê bi heyvekê li vê erdê ye ji bo ew şofînî derew çî derkevin. Ji bo ew diayarê batil derkevin. Yani ême hebûna me em ji keskî şadebûnê naxwazin bes giring e jî kî yani tiştin wesaiq û dîkoment ber destê xelkê hebin bêjin bê ev milet li vê dê resen e û ne mêvan e ne Îsraîla duwaye û ne penceşêr e wek Mihemed Teleb Hilal dibêje ji bo ku ji bo ku heq bidine xwe karibin jêkin û bihelênin û nehêlin. Mamosta bi rastî hinek belge wilo bala min kişand ji pirtûkê. Aniha dixwazin hevalê me yê derêne karibin derxin baş. Ev heya wek wek belgeyekê ye di sala hezar û 1914 de ev ji gundê Sîh Ev hinek nimûze ji me anîn eşxas bûn ê ku mewcûd in zarê wa hîn mewcûd in ser erdê û nifûsê wan hakê defter aîlê wa yan ya xizmeta eskeriyê ê ku vedigerê berî 1925 e. Yanî teheddî û divê dibêjê berî 25 hatiye. Ev wesaiq ê ku ber destê me ketin ew jî me derxistin. Eva ê ku çêkirî jî bi xwe kurd e. Bi ziman zimanê erebî kurdî ye wilo gelekî nexuya ye. Kağıt bizim. Ha, ev wek mîthaqek senedek gelo şixulê erê wek îtîfaqekê ye yanî melayê sîha û muxtarê wê nake û ê xwediyê qediyê her siya ser imze kiriye tarîxa 1914 de. Yani wesîqek adî ye Bes ev wesîqe bi dest e û dîkomenteke û mewcûd e. Yanî li sîha danîne tarîx jî kî çarde ye û eşxas jî marûf in û ew jî kî xwe yek melake yek melaya yek çîk. Yanî qezda me û ev wesaiq tev me anîne ê eşxasan e. Bes ez isbat bikim û xelkê wesaiqê wa hene berî. Mustafa Cengo Mustafa Cengo bi xwe jî ew Bavê Abdurezaq Cengo ye tarîxa wî nakî ew jî kî 1900. Ah. Kalkê me 1903 bû. Nüfusa wî jî heye. Yanî eşwaî me anîne ev wesaiq. Gelek hene mirov yanî belkî dokument hene hene yanî teb'a di dua hetmen em ê wesaiq me baştir. Peyda bikin ji ber wext belkî teng bû belkî xelkê nedidan yanî mumkun e te gotiba ka senet temlîka xwe nedaba yanî ana belkî bişecin bidin jî kî ya kesekî dî xeyrî me Tenê mirov kare di sûretekî dawî jî bigire yanî wek wêneyekî jî bo yanî mewdûê terbespiyê gelekî ser sekinî me avakirina wê yanî Zanin kengî ava bûye û kengî mulkiya wê a mala Eco bû a kê ye a çi ye. Terbespî kîja salê de yan bêjin serdemê de hatiye avakirin? Terbespiyê berê ava bû. Mulkiya wê a mala Eco ye. Eco ana li wê dê mewcûd in û marûf in kî ne jî. Berî wê ne. Piştî ku hatine Fransa vêca daye wana kê ku ji xwe tê de ava bikin û û ew tê de istimrar bûne. Bes mulkiya wana kî ana sened temlîka wa dûr dem daniye. Emala eco. Ê min vê jî ez dixwazim vê jî her tewdîh bikim. Yanî ji min ne giring e a mala haco ye ya mala eco ye. Bes a kê ji wa bê kurd e. Yanî ê wî Ew çima mamoste ji ber ku ev mesela nerînê şovenîzma weke Cemal Barûd û û çendeke dî hene Dibêjin dibe ku heyîna Kurdan di sala 1926 de çêbû. Erê. Ê te giring ji te re ku berî wê Kurd in. A berî wê. Haco bê wela. Yanî anha belkî hineka şaş jî kî têgihiştin. Êm yanî armanca min ne ez bi xerabî ya başî ser kesekî deynim. Belê. Ew ne îşê min e. Bes ji ber ku wa şofîniya hatina Kurd girêdan bi hatina Haco tehdîden ez mecbûr bûm ez mecbûr bûm ser kesayetiya Haco û dewra wî rawestim. Yanî Haco di 26 de hatiye rast e. Erê bes wek tewdîhek piçûçik. Yanî yek nimûne ji wana ew tiştê ku di vî babetî de meselen Haco axa hatiye Tirbespî ava kiriye. Û gelek gund standine. Yanî tu li gunda vedigerê gund bi nav in. Tu vedigerê yek gund milkiya wê berî hatina wî. Binê xeleka de baş e. Em ji bo min ji wexteyê nebin yani. Tamam baş e. Ber. Ana mamosta gundê weke ma Gundê dîrokî me got ew ew gundên ê Kaska, gundên Hecî Silêmaniya, gundê Dorika em bêjin di aliyê weke bêjî bingeha xwe dîrokî de mamosta. Te got te bêhtir xwe spartiya kesayetan. Ji bilî kesayetan ji aliyê mesela em bêjin Wek athar, wek tenqîb. Te wisa te tişekî wisa yani anha umqê tarîx de kurahiya dîrokê te neke. Yani yani anha ê me wek navçe biriye. Navçeyek giringiya wê çi ye? Mane tu diçê girekî girekî adiye deh deqa nikarê lê bijî. Bes wexta lê kolînê çêdikin û dikolin Etharin derdikevin gelkî zengîn. Tê bêjê ev gir gelkî zengîn e û etherî ye û heta dawî. Ew şûnwarê ê zengîn di vê navçeyê de hene. Yanî ez neketime ino lêlên ka tarîxa wê û asarê wê ku derketine dibêjê Kurd e ya ne Kurd e. Ez ne ne di wî warî de şixulî me. De şixulî me di warê ku ino ev mentîqa çiqasî giring e girekî wek lêlên tê de heye. Girekî wek til şiîrê tê de heye. Ev bûne ser mistewa dewlî bûne cihê ethar e. Tirbek meselen Xirab el Ebid dîtine. Çok rastî mamosta ew ew tirb bala min kişand dibêjin. Ez baş ser sekinî me û tiştê mumkin bû. Kesayetê tê de gelekî dirêj bû. Dirêj bû a. Û navê wî jî kî yanî hineka mamosta Îbrahîm Yûsif ser meqalek nivîsî bû yanî navê wî heta wilo yanî îtîbar dikir navekî kurdî ye. Û tarîxa wî nave digerê berî 200 300 salekî. Tûla wî tûlek ne tebîî ye, zêdeyî du metre ye û mewcûd e yani û dora wê jî avakirî hene atharê û yani xuya ye wek şêxekî ye û tekaya tekiye û ciyê mirîda û ewana jî ye. Yani mebesta me jê ino ev navçe hay wek sehlekî adî ye bes gelekî di tarîxê de Yanî ehemiyeta xwe standiye di warê tarîxê de wek me got di asara de, di warê ê dînî de yanî tê de çima yanî delaleta wê çi ye dik tekiyê herî mezin ille di wir de cî bigirin. Yani mewduê jimara jimara neştecihan weke bîj sukanê jî gelek yani Tirbespiyê û Beyandûr bi taybet Beyandûr bû qel'a a muwaceha wek nav lê dikirin istimar muwaceha nabêna de weteniya û Frensiya wa de yani ne ne sudfe Baş mamoste niha piştî vê weke em bêjin puxtekê ser pirtûkê û navaroka wê tiştî axivî em bêjin destpêkê de projeya Nijadperestî, Meşrû al-Unsurî kengî li Sûrî dest pê kir? Yanî mewduê unsuriyetê mewduekî kevn e yanî di nav şiûba de di nav ê mutehid û ê îtîhadê dike. Yanî ew meselek sîraek ezelî ye mustemir e ne tenê di nav qewmiyata de di edyana de heta amil û felah rasmalî û ew sîraek mustemir e di nav însan de. Bes sîraha Kurdî Sûriye ew bilehra pirsa Kurd Sûriye de kengî tesîs bû. Wexta ku Sykes Pîko çêbû beşek ji Kurdistanê ilhaq kirin dewleta Sûriyeyê nû ve yanî bizra wê hat çandin. Ew yanî bîdayeta çandina bizra yanî cuda bûnê di nabêna mukewînata de di nabêna Kurd û û mukewînatê dî de û pêşî de Ereb ji wê çaxê de dest pê bû ji ber yanî aîle ji aîlê qut kirin. Bira ji bira qut kirin. Kur û bav ji hev qut kirin. Ev terakumatê hana. Bêjin belkî cara li deverna gund bi xwe bûye du parçe. Gund bûye du parçe. Rast e. Derbêsiyê heye li her aliye. Rast li eynê heye li her aliye. Nizanim Sêbînê Qamişlo emeliyên ji hev çêbûne. Yanî eşair bûne du beş, aîle wilo. Yanî ew zulma ku bû redfe'lek di dilê însan de di mêjiyê wî de çêdike. Ê muttehed ê ku hatiye îttîhadkirin wê bifikire çilo wê zulmê ser xwe rake. Hêdî hêdî wê bimeşê û ê ku ew îttîhad dike wê muhawele bike rê li ber bigire. Û ev sîra dest pê bû û ev e a ku fikrê Yekî wek Cemal Barûd li ser ava bûye, ê Mihemed Taleb Hilal ser ava bûye. Yanî Mihemed Taleb Hilal di nivîsînê dibêje tê çilo vê hebûna Kurd tune bikî. Şebihandiye di mulexesê kurasa xwe de dibêje kutlek seretaniye di cismê umma erebî de û hel jêr nîne mualece nîne illa betir bibe illa jêr bibe. Ana merkez dirasat û li Qeterê wekî wek Ezm Bişara ala esas mufekkirekî erebî ye. Çawa ser xwe qebûl dike yani tişek wilo der. Ew yani li cem wî nake wek çilo ra'y al-am tehşîd kirine eno İsraîl edû reqem wahid e. Ana teqabil kirine wek mutenazir kirine. Muqarebe yani. Erê Kurd jî kirine wek İsraîla duwem yani wilo hîsab dikin. Taban yani ev mewdû em nakevne de ka ferqî çi ye û cudayî çi ye bes Yani teşbîha mucerred teşbîha wê nav İsraîla duwem tehrîd e. Yani unsuriyetê zêde dike, redfi'lê jî li cem Kurd jî çê dike. Ev siyaset serkeft. Belê? Ev siyaseta wayê nijadperestî serkeft. Yani weke bijin Wallahi got ser amil Arabi. Edbên got ser keftiba ana em Kurdî nedirûniştin û nedije axivîn û bes nedibû. Ne ser nekeft. Ji alî gelê û miletê Ereb ve. Tu nabînî îro Raya giştî a erebî serê sedî not ne bi doza kurdan re bi çareserkirina pirsga kurd. Tu zanî bes deh jî hene. Ew te got not te negot sedî sed. Madam yek heye kafiye ku meriv murahenê li ser bike. Û yanî di tarîxa hereka kurdî sûrî de eşxas derketin. Eşxasê bi rastî ê ku pişta kurd girtin û ê ku belkî car cara derîbe jî danîn. Bes mixabin enzîme qewîn bûn. Yanî mal jî hebû, terhîb û terxîb hebû. Yanî ne tenê miletê ereb diheridandin didê kurd, di nav kurd de jî kî înşîqaqat çêkirin û fitne çêkirin û kurd yanî nehiştin hevdû bigirin karibin wek pirsa xwe bi ser bixin ya bigihîn qonaxek pêwist. Yanî enzîme dest desthilatdar bûn û tevgera siyasî kurdî Sûrî a siyasî jî û a rewşenbîrî jî yanî wek dibê aştî kar dikirin, bi silmî kar dikirin, destevala kar dikirin. Bi tenê bi qelemê û bi beyanata biçîka. Ji bo wilo jî ew enzîmê şofînî dijwar bûn, karî bûn nisba didê kurd hildin wek te gotî not. Bes. Nikarîbûn di hêdî jikî bi yekcar tune bikin û em mutefail in. Yanî wek tevgera siyasî îcbarî divê mutefail bê ji ber hela qediya wî bi wî wesatî re bi wa dihare yani. Mamosta rola rola deşta aşî de di tevgera siyasî kurdî de. Gelekî mewduekî muhim e ez jî gelekî sersekinî me û me bi bi kul fexr yanî me Xerbedî bi îtîbar kiriye a wek navend wek navenda siyasî a mintîqa aşî te a ku di bîdayatê tesîsa herekê de û berî wê jî kî di yanî feal bû di wî mecalî de heta dereca heta dereca ku inu yanî bûbû wek ne wek gundekî wek merkezkî şibeh belde yanî firqê folklorî nedewatê siyasî gelek yanî tiştê karê siyasî dûr de çêbû bi rastî di wê mintîqê de yanî êdî gihabû astekî yekî be'sî ba belkî xelkê keçey xwe nedidanê dij. Yani ne gelkî muhebbez narîneke nexweş ew ew re'ya am dûr de bi rastî fedla kewadirê siyasî ê mentiqê giştî taybet yani her illa cihek heye taybetmendiya wê heye ana hereka belkî pêşver û bêhtir rolayê de wela hebû erê wela dewre gelekî muhim û mecmua kewadir hebûn û yani ez fexûr im ku bavê min jî yek ji wa mecmuata bû mecmua kewadir hebûn yani ne tenê ê pêşverû jî êdî jî hebûn bes belkî ثîqel û wezna pêşverû di wê navçê de bêhtir bû. Tevalê wê me dixwestin bêhtir. Na na ne waqe wilo ye. Pêşverû waqe wilo ye. Kurda hemî hebû. Pêşverû dewra gelekî muhim û giring di wir de lîst û wela yezal jî kî dilîzê û bi rastî tesîrek manewî û siyasî li mentiqê jî bû. Bi fedla wa kewadirê ê mutewezza yani wexta em dibê xerbedî belkî gund mezin bû 200 300 mal bû kewadir bêhtir jê bes gundê dî jî kî dewra we tê de hebûn. Rêxistina jinê jî belkî hebû li wê dê rêxistina jinê çêbû firqa folklorî tu çê bikê di notî de di heşteyî de tu firqa folklorî çê bikê û derkevin bireqsin û yanî sutfa Sutfa wilo min di vir de daniye jî yanî mufareqe çi ye? Mufareqe ew firqa folklorî ku me çêkir keça ê ku muezinê ê camiyê bi xwe jî tê de bû. Bi kul îhtîram û bi kul qedir jî tê de bû. Yanî Ev ev ya delîl isbat dikin û Kurd heta dînê xwe de jî mu'tedil in ne dînekî wilo. Di aliyê xwendinê de jî di aliyê xwendinê de jî madam hatine ser xerbedî di aliyê xwendinê de jî kî ez di Di tariya şêstî de sefê siyam dest pê kir li medresa Xirbedîb a ku bi me re keç hebûn ji wa keça du keç jê keça şêxê gund bû. Ew jî kî gelekî bi îhtîram û bi keramet xwendina xwe kirin û derbas kirin. Yanî di sitînata de melayê gund û şêxê gund keça xwe bişêne medresê zahîrek ne tebîî ye. Delîlê vekirinek hebû, vekirinek siyasî gund hebû. Ew gund bi rastî dewrek tenwîrî baş di warê siyasî de lîst wek ku til şiîrê me biriye a di mecalê seqafî de. Bi rehmet bin heme Cegerxwîn û Ehmed Namî û êdî tir û êdî tir yanî Belkî dibistanek jî dua çaxa da bû. A zimanê Kurdî li wir Ehmed Namî di sitînata de çêkirin û hineka ew îtîham kirin bi îlhadê û niza çû maa zalik man. Yanî qesda me hereka şûrî. Yani mirov karê wilo bibêje Xirbidî bi navendek siyasî bû, Tilşeîrê navendek rewşenbîrî bû, Bendûr bibêje navendek şoreşgerî bû belkî. A mewduê wetenî û muwaceha îstiqlala welat û îla axirî. Girê Pirê jî hebû hereka şûî ew asîma hereka şûî di mintiqê de bû. Girê Pirê Boskwa. Yani wilo bû. Mesela Terbespiyê bû navenda wê îdarî. Lêlên bû navenda wê a etherî. Til Marûf û Xizna û Hilwa bû navenda a dînî û a mirîda û şêx û ewanakê. Yanî bi rastî mintîqa gelekî giring bû hebûna Kurd parast bi xwe re. Yanî ew hereke bi hev re hicmek da yanî kesayetiyek belwirand çêkir. Kesayetiya Kurdî, hebûna Kurd di wê mentiqê de. Çi qasî vêca em bên enû çi qasî ew hemlatê şofînî ku ser hemû Kurd li Sûriya çêdibû, li navça Aşîta jî çêdibû û xaseten vêca tê zaid bike ku ew navçe navçek feqîr bû. Navçe hene meselen di warê ziraetê û çîkê de av û ew heta hedekî. Ana bi rastî ji aliyê iqtîsadî ve çawa bû mamoste? Aliyê iqtîsadî Heta heta vê taliyê heta sebînata gelekî feqîr bûn. Vê taliyê bîr hatin kolan bi rastî ew ji dîrasak baş mesela jê çêkiriye. Em belkî xeredî belkî gundê yekem bû dest va meşarî'ê rey û tiştê Digotin em zarok bûn digotin wilo yanî hedîsê ê şebî çê dibûn digot xerbedî bi ser behrê ye rojekê wê xerq bibê. Û fi'len jî bîr dikolan ji 25 mitra ji 20 mitra gelek av derdiket. Ava sethî bû taban maalesef gelek îstismar bû ew jî zû zuha bû. Yani mesela di nahiya a teamula tebeqa axa û felah yani ew sîra negiha hedê tûj negiha hedê tûj. Dema me nema em ê di beşî dua de tiştê mayî em ê behs bikin. Baş e. Mamosta Elî Şemdîn lêkolîner û nivîskar gelekî spasiya dikim ku me ev xelek bi hev re derbas kir. Spas ji be te jî. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava beşê yekem ji dîdara bi mamosta û lêkolîner û nivîskar Elî Şemdîn re bi dawî bû. Beşê dûya benda me bin. Spas bo guhdariya we.